Niha temaşevanên hêja li Keleha Hewlêrê konserteke hunerî birêve diçe. Konsert bi sponseriya Tora Medyayî ya Rûdawê ye. Mala Zehawî ya hunermend Hejar Zehawî serpereştiya wê konsertê dike. Sê hunermendên Kurd tê de beşdar bûne niha live in. Yek ji du ji Rojavayê Kurdistanê ne. Sê eva dibêje, eva naverastê rojan e, xelka Bokan Rojhilatê Kurdistanê ye. Nûrşîn û Perwîn Salih jî xelkên Kobanê ne. Sê hunermend in bi hev re koma Şamaran ava kirine lê temaşe bikin. Gul nîşan gul nîşan bû. Hejar Zehawî hate ser stêcê, devjenekî zîrek e bi rastî. Çi xweş e ji Rojavayê Kurdistanê du hunermend û ji Rojhilatî hunermendek bi hev re komeke muzîkê bi navê Şamaran ava bikin. لێم دوورن دایک و باوکم بەس نەیانتوانی لێرە بن لێرەوە سڵاویان لێرەکەم دەستیان ماچ دەکەم زۆر خۆشحاڵم کە ئێوە لێرەن لە ئێستاشدا گۆرانیەکتان پێشکەش دەکەین کە پێمان خۆشە ئێوەش لەگەڵمان بڵێنەوە هاوبەش بن و کاکە جاری گوڵیش لێرە. Okay, so we have some international friends that are, I'm sure you want to know what we're saying. This, the trio project. Peyamnêra Rûdawê Vejîn Mûrad li wê derê ye, li cihê konsêrtê ye. Ew ê niha ji wê derê ji Keleha Hewlêrê li gel min be. Vejîn ne hazir e? Baş. Eger Vejîn hazir bû bînin zehmet nebe. Vejîn Vejîn cihê te xweş e. Xwezî ez li wê derê baba bi rastî. Atmosfer çawa ye Vejîn? Silav Dilbixwîn. Erê cihek gelek xweş e û amadebûan lêre niha nêzîkî 400 bo 500 kes lêre amade bûne û qerebalix e û hemî çaverê ne ku guhdariya stranên Kurdî bikin. Her wek tu dizanî ku konsêrt dest pê kir. Konsêrt bi stran û awazên grûpa Şahmêran dest pê kir ku stranek yekem car ji bo dayikê bû û wan pêşkêşî dayikan kir ji ber ku wan dayika wan cem wan nebû û wan pêşkêşî her dayikê Kurd û Kurdistanê kir û Niha jî min divê amaje bi wê yekê jî bikim ku bijil Kurd yanî hawnîştimaniyên Kurd xelkê biyanî û xelkên welatên din jî lêre amade ne û ew bi kelekcaneke gelek mezin çaverê stranên Kurdî ne û cuda ji stranên grûpa Şahmêran û ew ê hundirên roj hunermenda bi twana û çalak Xat û hundirên roj jî stranê dixwe bêje û yanî cuda ji vê jî û stranên gelek cuda û muzîkê gelek cuda bi muzîkjenên bi twanayên Zehawî Music House ew ê îro performanseke ciwan amade bikin û her wek tu dibînî dil bixwîn xelk liha li vir e û yanî atmosfîr gelek germ û gur e û her yanî çirkek. Erê erê wekî diyar e yanî tu Diyar dibînim gelekî xweş e. Bi Kurdî daxivin û bi Îngilîzî jî daxivin ji bo belê gelekî xweş e û xweza tu û karmendên Rûdawê jî li vir bane belê Ew jî warşî ne. Ekranê Rûdawê bibînin çunkî tu dizanî sponserê medyayî ya erê sponseriya medyayî ya vê projeyê Rûdaw e. Hundirîn roj jî li wir e. Wekî dizanî ku ev projeya li sala 2022 yê dest pê kiriye. Tu dikarî yenî gelek kesan li vir bibînî. Gelek kesan vejîn heta saet çend konsert berdewam dike? Min ev pirsyara li wan kir wan got 7:30 dest pê kir ev konserte. Belê got ew li ser amadebûan dimîne. Eger amadebûan pêdivî stranên din hebe em berdewam bibin heta wan Baş e vejîn em li stranê gudarî bikin û em ê piştre vegerin cem te. Belê temaşevanên hêja em dibînin ev zindî bû zindî ye jî heta niha ji keleha Hewlêrê koma Şamaran ya sê keçên Kurd ji we re stranên xweş pêşkêş kirin konsert berdewam dike hindirîn roj ew jî hunermendeke ji Rojavayê Kurdistanê ye tê de beşdar dibe û li ser sosyal medya hûn dikarin êdî li vê konsertê heta dawiyê temaşe bikin. Konsert berdewam dike. Konsert bi sponseriya Tora Medyayê ya Rûdawê ye. Mala Zehawî House wê konsertê serpereştiya wê dike. Rojan hunermenda ji Rojhilatê Kurdistanê ji bajarê Bokan stranê dibêje. Li hinekî hinekî em vê konsertê temaşe bikin û piştre ez ê xatirza bixwazim.